Gelî Êzdiyên min e şîrîn û delal, gelî temaşevanê Êzdî Yek TV. Çawa hûn hemû dizanin eyda me Xidir Nebî. Ez dixwazim bi dil û can bimbarek û pîroz bikim eyda we ye pîroz. Xidir Nebî Xidir Eylas çawa mirezbexş, bira nêtê dilê we çi hene bîne sêrî û biqedîne. Hûn hemû dizanin sala 2014 çi hate ser miletê Êzdî, Sisê Tebaxê. Di axa wan de, axa kal û bavê wan de Êzdî hatine qirkirin, hatine kuştin, hatine revandin, hatine dizîn. Bes, dîsa Êzdîtiya xwe winda nekirin. Û îro jî çiqasî dijmin bixwaze Êzdiya, miletê Êzdî bişkêne û bixwaze dînê wan, dînê Şerfedîn bişkêne, tu car nikare. Ji ber ku Êzdîtiya me dînê Şerfedîn ruhê me de ye. Em bi ruh gereke bawer bikin dînê Şerfedîn gelî Êzdî ye. Rast e gelek çetin e ku me yî divîne wexta miletê me çawa tê kuştin. Bes tiştekî jî tu dilê xwe de kubarî divînî û tu serbilind î wexta çeka û şûr ser serê wan digirin. Dibêjin werên dînê xwe biguhêzin bes êzdî serbilind rema ruhê wan be û ez serê xwe bi gora wan re xwar dikim ku bona dînê xwe, bona miletê xwe êzdî, bona qewmiya xwe êzdî hatin kuştin. Gelî êzdiya. Daxwaza min herî mezin heye ji bo her kesê. Eydê xwe her tim bidine derbaskirin, şabûnê xwe. Xwedê bike bira Lolo mêrê êzdî hertim dûrî şaya şabûnê nekeve. Îro şengaliyê me tengasiyê de ne. Gereka bê gotin em gereka tifaq bin ne bi gotinê. Gerek em bi tifaq bin bi kirinê. Îro gelek bende hene xeber didin bes tu karî nadine miletê xwe. Milet kîjan e êzdî ye. Û bira Xidir Nebî Xidireyla Siko hatiye bira mirazê we her kesî biqedîne. Em gereka tu carê ji riya dînê xwe dûr neçin. Gelê êzdiya, gelê êzdiyê min e şîrîn û delal, gelê cihalên me yê ku pêşeroja miletê êzdî ne, daxwaza min ji bo we heye. Teweqe dikim rabin ser piya xwe û dûrî qirêja siyasetên dî bibin. Ez naxwazim tu tiştî bêjim derheqa siyasetên miletê mayîn. Bes xwestina min çi ye? Hûn di çi siyasetê de dibin, hûn çi partiyê de dibin teweqe dikim. Bîr nekin ku hûn êzdî ne. Bîr nekin ku Şengal, Şêxan, Welat Êzdiya ye û Êzdî wek milet îzna wan heye di wî cî de welatê wan hebe. Eger welat na jî em gereka bigihîjin wê derecê ku hema serbixwebûnek hebe yanê avtonomiya Êzdiya hebe li wê derê. Ji ber ku tenê Êzdî dikarin xwe biparêzin. Gelê Êzdiya, xêncî Êzîdiya tu kes nikare Êzîdiya îro biparêze. Û her miletek, her kes bona xwe dişimîş dibe. Îro cînarê min nikare bê bona min karekî bike. Rast e dikare qenciyê bike. Bes bona min ew her tim nikare kar bike. Tenê ez dikarim bona xwe kar bikim. Eger ez bona xwe nekim, cînarê min ê tucar bona min neke. Gelî Êzidiya, ez dîsa di we kirînim, rabin ser piya û bes e nêzîkî çend siyaseta bibin. Ez serbilind im ku ez Êzdî me. Ez serbilind im ku ez qewmî ye yanê netew yanê jî milet çawa em Êzdî Ermenistanê dibêjin em milet Êzdî ne. Dînê me Şerfedîn e, zimanê me Êzdîkî ye. Ev e rêya riyastiyê. Ev e ew rê di kî derê Tawusê Melekê mirazê me bike. Ev e ew rê kî derê em miletê Êzdî em ê bikaribin bigihîjin nêta xwe. Nêta me kîjan e? Êzdîtxan. Bê Êzîdxan jiyan nabe gelî Êzîdî ye. Îro di her ciya jî Êzîdxanê bibe dengê miletê Êzîdî. Êzîdxanê bibe ew cî û warê me kîjan bi salan destê me hertim dijmina destê me derxistine. Çima gereka em îro derheqa wê pirsê duşimîşin nebe? Ez naxwazim gelekî serê we gêj bikim. Îro eydeke pîroz e, eydeke xêr û xweşî ye. Bira eyda we gişka bimbarek û pîroz bibe. Xidir Nebî Xidir Eylas mirazê we her kesî bike. Bi dil û can ez we re dixwazim emrê dirêj bextê baş û gelekî dixwazim jî ku êzdiyên me Ewropa be, Sûriye be, Îraq be her her deverê kî derê êzdî dimînin erf edetê kal bava bîr nekin. Gelek tiştekî muhîm ew e ku miletê êzdî zimanê xwe bîr neke. Zimanê dayikê kîjan em nav dikin êzdikî. Em zimanê xwe êzdikî bîr nekin. Eva îsal çendik çend sal e Tifaqa Êzdiya Miletê kar dike Ermenistanê de û derheqa ziman gelek pêşketin hene. Îro di 50 gundên Ermenistanê, 50 zêdetir Ermenistanê de îro derbas dibe, di mekteba de derbas dibe dersê zimanê êzdikî û edebiyeta êzdikî. Bi hem nivîskariya Ezîzê Emer û Hesenê Şêx Mehmûdê hatine kirin. Bi alîkariya hikûmeta Ermenistanê. Di koma yekê hetanî koma dozdehê îro zarokê me êzdiya hîn dibin dersê xwe. Yanî zimanê xwe hîn dibin. Ew dersana derbas dibin bi zimanê êzdikî, bi zimanê dê. Çiqasî tiştekî delal û pîroz e. A ewa dibe êdî pêşeroja miletê êzdî. Û ew zarokê sibe du sibe kar bikin derheqa miletê xwe de. Wê zimanê dayikê yanê baştirîn bizanibin. Ez gelekî ewê hesab dikim xebateke kar û xebateke mezin bi saya serê Ezîzê Emer, Serokê Tifaqa Êzdî Miletî. Kîjanî eva îsal çendik çend sal e emrê xwe pêşkêşî miletê xwe kiriye û heta roja îroyîn jî dike û siheta wî jî xweş. Û siheta her wî êzdiyê xweş kê kar dike bona miletê xwe. Ne ki bona şexsiya xwe, yanê bona navê xwe ye. Gerek e em îro navê xwe qurbana navê êzdîtiya xwe bikin. Gerek e em çi karî bikin bi gotin nîve. Daha baş e kêm gotin be û gelek kirin be. Gelê Êzdiya, ez çawa rojnamevanê Rojnama Êzdîxane we bimbarek û pîroz dikim dîsa dubare. We re dixwazim saet ewta baş bimînim xweşiyê de her bijî Êzîdxan ol welata Husênê. Eyda Xidir Nevî ye.